Her ku ew aşiq e ji can natirse. Aşiq ji zincîr û zindan natirse. Dilê aşiq weke gurê birçî ye ku ew ji heyheya şivan natirse. Baba Tahirê Uryan di sala 938 an de li Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bûye. Navê wî yê ewilî Tahir e. Ji ber ku li Rojhilatê Kurdistanê bajarê Hemedanê bûye wek Baba Tahirê Hemedanî jî hatiye naskirin. Ji eşîra Baba Şahê Qelenderî bûye. Di medreseyên Hemedanê de perwerde dîtiye. Baba Tahirê Uryan seydayekî tarîqata Ehlî Heq bûye ku ev felsefe bawerî bi heft rengê Xwedê tîne. Ji ber ku mezin û alimê terîqetê bûye navê Baba lê kirine. Ev astekî meznahiya pîriyê ye û helbestên wî di nav yarsaniyan de ango ehlî heq de wek beyt, sirûd hatine xwendin. Şairên wekî Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyran û wekî Ömer Hayyam, Mewlana Celaleddînê Rûmî, Yûnis Emre, Ahmet Yadevî ji Baba Tahirê Uryan peyxam girtine. Baba Tahir wek şairê Kurd yê yekemîn tê zanîn ku helbestên wî gihîştine roja me. Ew xîmekî xurt, bingeheke qewîn, kokeke neriz ê wêjeya Kurd e. Baba Tahirê Uryan an jî Hemedanî piştî ku bi sedan çarîn, dubeyt û xezel wek mîrat ji wêjeya Kurd re dihêle, di sala hezar û dehan de diçe ser dilovaniya xwe.